Roj baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM dest bi xeleka xwe ya gulava sibehê bi şevpevînî jê em bikin. Ji xwe me îro behsa karê desteya rêveberiyên xwecihî û ekolojîk bikin. Taybet hemleyên paqijkirinê, pêngavên ku ew pê re dibin, taybet li dêrûna Qurlinga herî dawîn jî hemleyeke paqijî hebû. Ji bo zêdetir agahî û zanyarî em ji birêz Berîvan Omer, Cîgira Hevserokatiya Desteya Rêveberiyên Xwecihî û Ekolojîk diriya telîfonê re wê mêvana me be. Siba te bi xêr birêz Berîvan. Dem baş serçava. Gelek spas ji bo vê derfetê. Em ji hemleya we ya dawî dest pê bikin ya paqijiyê ku li gundê Dêrûna Qulinga hate destpêkirin. Kengî dest pê kir û çi sazî pê re dibûn beşdarî vê hemleyê bûbûn? Niha ji bo hemla me yê dawî rastî ev dema derbas bû bihar xweş bû her kes xwest biçe derve her kes xwest biçe seyrana taybet çend cih hene li herêma Cezîrê her kes berê xwe dide wê derê û ez dixwazim vê jî bêjim cihê me li herêma Cezîrê jî hene hijmar tîne yani em nikarin bêjin ewqas cihê me got tê dikanî hene û tê didar hene û her kes kare biçe wê derê seyran bike. Lê ev cihê ku heyî yê ku her kes çû wê derê seyran û piştî ku ji wê derê xelas kir yan vegeriya hemû çopa xwe li wê derê hişt taybet çopa a ku xwarinê ya plastîk û ya tiştê ku em bên bi erdê re nahile wê bi sala li wê derê bimîne dibe astengî ji bo avê ji bo şînkayê li wê derê derkeve li ser wê me gelek şikayet ji gund hatin. Hem li ser yani em bêjim medyaya civakî li gelek derê me ji wan guhdar kir gotin rastî rewşa cihê wan gelkî ne baş bûye. Me wek Desteya Rêveberiya Herêmî Ekolojî bang kir ku kesên dixwazin bên alîkar bin yani kesên ku dixwazin bên li wê derê paqij bikin ne wek em bên ferz yani wek em mala bin paqij beledî berê carek di do çûbû Lê ev me xwest dibe şêwê hebin. Yek jê erê rast e alîkariya wan bikin ji bo ku ew der paqij bibin. Ya din jî hişyariyê belav bikin. Kesên ku bên bibînin dema ew jî ekîd yekê ji ewê çûyî jî carekê bibîne çiqasî tehdê dike. Belkî ez bêjim ez çûm ê mayê çi bandor bikim min wilo kir. Lê dema tu dibîne ew qasî kombûyîn çêbûyî tu zanî ya te jî bandor dike. Gelek kes tevlî bûn. Wek hinek kes wek sazî bûn hinek jî wek kesayet xwe xwestin bên. Alîkar bin, memkan bin. Yê Clean Up Rojava hebûn, yê Keziyê Kesk hebûn, yê RÎK hebûn, Rojava Information Center hebûn. Yanî çend sazî wilo xwestin belediya Tirbespiyê bû, desteya Rêveberiya Herêmî û Ekolojî bû û hinek kesayet bûn. Xwe hatin beşdarî wê rojê bûn. Ma em war rûniştin, em wan re axivîn, çi çi fikirin rastî jî wan biryarek dayî em rêz didin biryara wan. Dema ku em bêjin me gelek ewqasî çop lê belav kir, belkî mecbûr in jî rajin berpirsyariya wê ku em nikaribin carek din herin. Heta gotin me bi çenda cara hişyarî dayî ku demê hûn tên çopa xwe bi xwe re rakin ku kesekî iltîzam nedikir ji ber wê jî ev biryar dan. Niha li gorî agahiyê dawî hinek ciyê din jî ev biryar dan wek carûdiyê. Vê wateya ku ciyê menî berê hijmar hijmarî ne ew jî kêmtir bûn. Ji ber wê jî divê em rajin vê berpirsyartiyê eger em bixwazin dewam bikin li wan ça em hinekî di milê paqijiyê de biparêzin. Yanî em tenê difikirin ku kesê her qirêj neke. Yanî navê illa tu biçe her derê paqij ke lê tenê qirêj nek wê ew ê bandor bike û wê derê paqij bimîne. Li ser daxwaziya xelkên gund ev hemle hatiye pêkanîn ji ber gazinên wan. Erê. Baş e. Çend rojan dewam kir yan? Rastî roja em çûn ji xwe şaredarî li wir bû. Ehlê gund li wir bûn beriya em biçin di nîv saetê saetekê bang kiribûn gotibûn em bixwazin tevlî bin yanî hijmarek gelekî mezin bû. Bes çawa bû yanî rastî paqij bû. Yani anha pêwist tune kes biçi paqij kir me yani ne me em bêjin me karîbû paqij kira. Xwe gundiya û zarokên wir şaredariyê bi xwe her der paqij kir yani dest paqijiya wir kiribûn. Em çûn tenê wek him manewiyat bû him jî me alîkarî kir hîs kirin ku hinek kes hene yani em bêjin Rêz da biryara wan terê hatin ji ber paqijkirina li vê derê bimînin. Ji bo wê jî ez bêm ne bi hacet bû ku em dirêj bikin. Paqij bibû. Baş e. Behsa deverên dîtir bikin, bibêjin mizgeft, Swêdîk, ev deverên ku bêhtir serdançî hene û bêhtir seyran li wê derê çêdibin. Hemleyên we wek ku deste li wê derê hene ger hişyarî bibe, eger bibêjin paqijî be di dema dawî de we pêk anî? Niha sala din û sala berî wê çend carî em çûn mizgeft û Swêdî taybet ji ber hevdûcî kombûyîna kîs û çop pir lê çêdibe. Me xwest em weke rîsalakê bidin, nameyekê bidin, gotin kes tê dû te paqij dike tenê qirêj nek. Lê îsal mixabin em çûn wek berê yanî kes ji vî ev name negirt yanî kêm girtin yanî. Ji ber wê niha me hinekî mijar rêxistinîtir kir yanî me got gerek dabîte roja seyranê biçi wê der. Ji ber wê niha deste mudîriya bîa civînê xwe li hemû belediya dest pê kiriye. Biçe roja seyranê dabîte li wir be. Kesên ku hişyarî bide kesên ku qirêj bike ew berpirsyar e ew ê rake. Pêwist bi kîs bi diwan pêwist bi çi ji war lazim e cî ku bidin deynin ji war diyar bike û nehêle yanî netîcê de hinekî eşk bi yanî belkî hinek carna mesaj bi riyên em bên remzî nageyê hinek carna biryar lazim e qanûn lazim e muxalefe lazim e ji bo ku em eltîzam bikin Ji ber wê jî niha civînê me li hemû belediya dest pê dikin. Ê taybet belediye ê ku ev beş girêdayî wê ne. Yanî wek Tirbespiyê ye, wek Dêrik e, wek Girkê Legê ye. Ev cî girêdayî wan in û beldatê wan ji xwe. Em li wan civîn çê dikin. Bi dabî tê re ku biçe roja seyranê li wir be. Ji ber ku roja piştî wê tê diçe paqij dike ew bi xwe kesane nabînin yanî. Ji ber wê bi vî rengî me bikin. Ew jî hewldanek me yî didwayî. Got em bîn ka em karibin bê çiqasî alîkar bin got em cihê xwe nî xwezayî nî heyî biparêzin. Ev xalek pir giring bû dixwazim balê bikişîm ser ku zabîte wê çavdêriya vê rewşê bike û rojên seyranan wê li wê derê amade be. Wê em bibêjin xerametên muxalefe ceza hebe li wê derê ev zabîte wê çawa kar bike. Bêhtir mekanîzmeya kar tu ji me şîrove bike. Carekê hişyarî bide yanî carekê biçe hişyarî bide. Ez bawer im ku kesên me kesên vir jiyan dikin hişyariyê wê iltîzam çêbibe. Ji xwe çê nebe em mecbûr in muxalefa bikin. Yanî netîceyê de mesulîyetek me heye ev cî bê parastin. Dev jê berd mesulîyeta me wek kar mesulîyeta me wek kesên ku ji hawirdorê dixwazim biparêzin gerek ev der bê parastin. Di destê me de çend der tenê mane. Û ez dixwazim tiştekî ji te re bêjim jî roja em çûn Dêrna Qulinga me hinek tişt bi çav dîtin yanî kaniya wê derê dest pê dike ziwa dibe. Ez nabêjim netîce belkî qirêjiya ku em didin yan wilo lê gerek em hewl bidin van ciya biparêzin êdî ew jî biçe yanî çend cî dimînin sê cî dimînin. Gerek em van dera biparêzin ji ez dibêjim wek mala xwe ji ber ku em diçin li wê derê rehetiya xwe dibînin. Ji ber wê tirsek me heye ku ev jî ji qirêj bibin yan jî winda em winda bikin der namîne ku yek biçe xwe wê derê rehet kî ya didwa der namîne wek nefes wek darê zêde av hebe derê wilo li herêma me namînin yani ziwa dibe. Tenê em bibêjin hemleya we paqijkirin bû, darçandin li van deveran wê bê çêkirin gelo? Niha hemleya me li mizgeftê hebû, ez ser du sala dewam dike. Sala din me 3400 dar çandin li mizgeftê. Niha rewşa wan baş e yanî me digot van seyrana de rastî jî gelek metirsiye me hebûn ku em winda bikin pir dara. Lê baş bû dewam dikin yanî heta îsal. Îsal dîsa me 1500 jî çand. Hedefê me di îsal di meha niha û deha de di mehê payîzê de em dîsa hijmarekê biçînin ji ber ku him mesahet pir e av heye û yanî ji bo demê pêş bibe cihekî wek bêjin daristanekê cihekî ku darê pir lê hebin karibin ji bo hewayê bandor bikin wê derî baş e him zêde heywan naçin wê derê kêm diçin ji ber hinkî dûr e Ya din jî mirov jî naçin wê derê zêde ji bo ku tenê di rojên mueyen dirin. Em dikaribin wan roja çavdêrî bikin em dibêjin ew der wê ciyekî munasib be ku hijmarek baş lê bê çandin. Baş e. Birêz Berîvan em derbasî babeteke din bibin. Hemleyên paqijiyê li nav bajaran di dema dawî de çi hemleyên we hebûn û taybet li kîjan bajaran jî? Hemlê me nî herî dawî zêde bi giranî li Hesekê hebû. Ji ber ku rewşa bajarê Hesekê hinekî zehmet bû. Ji xwe milê avê bandor dike ez nabêjim na lê rastî jî çop pir belav li wê derê. Me niha ji bo ku em vê hemlê bi hevdû girêdin me cihê çopê yê Hesekê proje jê çêkiriye demê pêş de yanî ne demek dûr. Ev cihê wan ê çopê wê ji wê derê bê rakirin. Ji ber ku bandorê dike hemû çopa wan vegerê yanî bi hewayê re veger hundirê bajar. Em cihê çopê ji wê derê rabikin ji ber ku rastî jî bajar pir êş jê dibîne. Ya din hemlê paqijiyê wek beledî, sazî, mecalis heme kes tevlî bû hinek cî bi sala mabûn bûn wek cê çopênî biçûk biçûk nava bajar ew jî rakirin. Wekî din qanûna paqijiyê niha hinek belediyê me ser wê wek bên semîner dibin û didin do belediya Girkêlegê herî dawî dîsa komîn meclis kom kiribûn bi wan re nîqaş dikir. Em dixwazin hinekî derbarê qanûnê de hinek tişt bên. Yanî qanûn Rastî ez bêjim te her cara me dixwest em vî mijarî bi nava gel di nîqaş bikin. Gotin hetanî ku qanûnek dernekeve wê êşê paqijiyê hebin. Ji ber wê jî me meclis tenfîzî û meclis teşrî'î re salekê dewam kir heta me karîbûn qanûnekê derxin. Ênha jî em dixwazin pêk bînin. Yanî ev qanûn erdê pêk bê ji ber ku heme tiştê ku qirêj dike me ser wê muxalefe daniyê. Dibe ku yanî nerînên cuda hene muxalefa her tişt hel nabe lê perçakî mezin jî ji bo ku vî mijarî karibe em bên kontrol bike gerek muxalefe hebe. Birêz Berîvan ji bo devera navkurê jî bawerim berî çend rojan weragihandiye ku wê daristaneke çêker yan xebeke sînayî bê çêkirin û wiha bawerim projaya vekirinê jî hebû. Heger hûn behsa vê projeyê ji me re bikin bêhtir bi çi rengî ye û wê çend dar jî lê bê çandin? Niha herêma navkurê kesên ku Qamişlo jiyan kiriye ya Qamişlo nas dike beriya em bêjin şeş sala ne şeş sal jî çar sala dizane çiqasî êşek mezin hebû li bajarê Qamişlo ji wê. Xwe demê em di vî karî de bûn gelek cara şevê de em mecbûr dibûn biçin îtfaiyê bibin wê derê vemirînin ji ber ku hemû bajar di nav tozê û di nav dixanê dima û ew dixanekî bi bandorî ku tesîrê li zarok û mezina dike. Ji ber wê jî biryar hatibû dayîn ji bo bê guherandin û ev gavek em dibêjin wek serkeftinek mezin bû ji bo bajarê Qamişlo ji bo wê derê xilas be. Lê ew cih wilo ma. Di destê me de cihê ku vala û fireh hene kêm in. Ê ew ciyek ji bo me taybet derfet bû ku ciyekî vala ye, fire ye, dîsa yê milkê şaredariyê yan yê milkê giştî ye. Em dikaribin ku ew nerîna berê li ser vê derê hatibû stendin, ew qasî derdora wê derê, gundên wê derê êş jî dikişandin, em karibin ji wan re herî kêm wek em bêjin îtîzarek biqedimînin. Belkî em ne me danî wê de, belkî ne em berpirsyarê ku wê derê em dizanin çawa bi siyasetên cuda li wê derê hat çandin. Lê rastî jî ji bîra me naçe ew qas gelê wê derê dihat digot zarokê me nexweş dikevin. Me got em karibin ji wan re şûna wê tiştekî deynin ku ji wan re bibe cihê ew yanî ew em bêjin êşa ku bîranînê wan ji bo wê derê bên guherandin. Taybet cihê wê jî dihêle hewa bê ser bajar. Dema li wê derê dar hebin wê ew hewa xweş bê ser bajar. Ji ber wê niha me li wê derê 10,000 çandin. Mesahet gelekî fireh e, gelekî fireh e. Yanî li gorî muhendisê min diyar dikin dibêjin digihêje 100,000 jî dikare biçîne. Lê yek jê derfetê me mehdûd in. Mesela îsal me 10,000 çand em niha erdê rast dikin. Erda wir gelekî muşkile ye. Hinek cî gelekî kwîr in, bilind in. Hinek cî hîna çop em bêjin bermahiyê çopê lê mane. Em dixwazin yek bi yek gav bi gav rast bikin û wê de bikin wek cihekî. Niha her kes di demê biharê dixwaze dara biçîne. Em wan tewcîh bikin ku bibin alîkar demê bixwazin dara biçînin ava cih li vê derê ye û dikarin bên ser dewam bikin. Lê tenê êm em çi hazir kin? Em bingeh hazir kin wek kesên ku biparêzin li wê derê hebin û av li wê derê hebe. Ji bo ku ev darana baş mezin bibin. Û ew ya din jî ew der rastî jî bi sala mewadê edwî yan jî Organîk tê çêbû yanî em bêjin nifayetê organîk pir lê hebûn yanî wê bibe derfetek ku dar zû mezin bibin. Ji xwe weke ekolojîk zabîteya ekolojîk wê çavdêriya vê daristanê bike û hemî projeyên ku bi vî rengî çêdibin ne wisa? Em ê wek rastî wek ne zabîte harisê taybet ji bo wê derê me deynin. Ji xwe zabîta ku me heyî wê karê cudan dike wek biçe carê bişopîne berpirsê teşcîrê li cem me hene diçin dişopîne. Bes li wê de taybet em ê harisê wê mantiqê deynin yê ku wezîfa wî parastina van dara ye. Baş e. Birêz Bêrîvan hemleyeke din bi navê Hevalên Jîngehê ku taybet li dibistanên seretayî li bajarê Qamişlo hate çêkirin. Eger hûn behsa vê projeyê bikin, armanca we jê çi bû? Gelo bi dawî bûye ev proje yan hîn berdewam e? Niha ev hemle salê de em beşek medresa wek hedef digirin, em dixwazin ev zanista parastina hawirdorê di biçûktî de ji insana çêbibe. Belkî yê me derfetek me tune bû di medreseyê xwe de em ji biçûktî de gelek mijaran nas bikin. Em dixwazin zanista ekolojî di hundirê medresa de pêş bixin. Niha di minhacê medreseyê jî de ev heye. Lê em wek desteya bêjin Rêveberiya Herêmî û Ekolojî em sîstemekê li gorî rewşa niha didin. Yanî bajarê wan çi pirsgirêkê wê ye, ev zarok gerek bifikire demê mezin bibe wê çawa çareser kir. Çiqa dar pêwîst in ji bo ku ew jî bi xwe xwedî lê derkevin. Em dixwazin girêdanek zarokê bi bi mijarên parastina hawirdorê çêkin. Niha darê navkurê jî distê zaroka hatin çandin. Yanî xwe bira nas bikin ev bajarê wan de ev dar wan çandiye sibe biparêzin. Yanî milê hişmendiya parastina hawirdorê de hingê em pirsgirêk jiyan dikin ji ber wê em dixwazin di biçûktî di niha li Hesekê jî dewam ne tenê li Qamişlo. Ev ev deme yanî ne demkî ye. Her dem heye. Ji ber ku em hejmarê medresa zêde ye em salê hejmarekî diyar dikin wê hejmarê xelas dikin. Îsal 15 li Hesekê xelas bûne niha li Qamişlo dewam e. Em bi dawî bikin em ê dîsa merhela ku biçin medresê din yanî em ne wek hemlakê demkî her car dewam e. Tenê dana waneyan û pênasekirina bi zanista ekolojîkê. Daneya wanana hinek neşatat hene, çalakî hene wek çawa ji hev derxin çopê, çawa dara li hundirê xwe biçînin, wê bi çi rengî darê biçînin. Zêde wek em dixwazin terfîhê be, belkî zarok ji dersa aciz bin hingî ders ders yanî ji ber wê em dixwazin bi rengekî ku hezkirin be ji wan re wek meqtayê vîdeo nîşan bidin, wek hawiyata dibin çawa ji hev derxin navbera wan de. Ji ber wê jî em dixwazin hingî bi rengekî terfîhî be ku hezkirina wan çêbibe ji vê mijarê re. Birêz Berîvan dixwazim vê jî bipirsim, projeyên darçandinê li Qamişlo îsal çi hebûn? Çend hezar dar em bêjin hatine çandin ta niha? Niha projeyê me yê darçandinê yê Qamişloyê sala din dewam kir. 3000 dar bûn sala din ji ber ku cew guharî me dewam nekir îsal me dewam kir. Xelas bû projeyê Qamişlo lê meselen ev navkurê Qamişlo bû. Me li wê derê jî çand. Nesfê nû çêbû ew jî berê ne ne yanî em bêjin bernamca me de bû ew jî dar lê hatin çandin. Em karin bêjin darê Qamişlo di îsal di li halê xwe giya 3000 e. Hedefê me ji wilo meztir e. Lê em niha li peydakirina ciha digerin. Cihê ku parastin lê hebe û av lê hebe. Ji ber ku ev pirsgirêka ku em dar diçînin û dûra eşk dibiya tê jêkirin me dêşîne pir rast e. Yanî him dar wek bêjin zindiyek e tu wî dikujî ya din jî tu mesrefek mezin lê datîne û piştre mezin nabe. Ji ber wê jî em niha besekinand yanî hinek ciya dar çandin ji ber ku gelekî germ bû ew ê bandorî bike ku ev dar bi ser kevin yan na. Em dixwazin ku di mehê dawiyê de yê payîzî de ev hemleya ku me dest pê kiribû li Qamişlo min ji niha de ciya peyda bikin ku em karibin li wa dera biçînin. Berî ku em bi dawî bikin dixwazim hûn li ser projeyên we bo dema li pêş taybet ji bo parastina ekolojîk û jîngehê li herêmê gavên we bo dema pêş çi hene? Niha îsal di 23 de proje me yê esasî ew in ku em li hemû bajaran me şitilgeh çêkin. Ji ber ku bi xwe bi xwe darê xwe bînin, ji ber hejmara dara li herêmê me pir kêm e û em çiqasî ji derve tînin, em çiqasî ji derê din tînin têrê nake. Lê em bi xwe çêbikin, em karibin hejmarek mezin çêbikin her bajarek û bi xwe li cihê xwe de yîn. Ya din jî em mexber çêbikin. Me mexber perçek jê çêkiribû. Em niha perçeyê di çêkin. Me perçê avê çêkiribû yê ku avê tehlîl dikim. Dixwazin yê axê jî çêkin û yê hewayê çêkin. Ew jî programê din me de yê ji ber ku hinek zanyarî hebin dikaribin li ser wan proja jî dîzayn bikin. Herî dawî dîrasa çemê jî me dest pê kir. Dîrase xelas bûyîn ham di aliyê vê dîrasê karibin çawa ser erdê pêk bînin. Muhendisê me jî tetqîq dikin ka çiqasî wê ev dîrase li gorî ku parastina hawirdorê be û li gorî ku pîvanê em pê dibêjin gerek em avahî çênekin ser, gerek em wek tiştê tîcarî ser wê ava nekin. Niha merheleyê dawî ji dîrasê ye. Bes lê ji bo pêkanînê wê em wilo dibînin ku inceq sala bê dem dest bi pêkanîna wê bikin. Gelek spas birêz Berîvan Omer cîgera hevseroka Desteya Rêveberiyên Xwecihî û Ekolojîk banga we ya dawî peyamek dawî hebe hûn bixwazin bibêjin fermo. Rastî min nav gotinê xwe digot ez dîsa dibêjim xwedî li van cihê me mayî derkevin. Ev cih yê me ne yanî ma vê de Bakur Rojhilatê Sûriyê, Cezîrê, Swêdîkê vana cihê me ne carûdiyê be eger ez bêjim kirina qulindak ev biçin cihêk neyê em sibe biçêne ye. Ev me diparêzin. Em karibin tenê çopa xwe navêjin. Em nikaribin paqij jî bikin em çopa xwe navêjin. Banga me yê sereke ev e ku em cihê xwe biparêzin. Gelek spas bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Spas xweş. Guhdar û temaşevanên Radyo BRFM li vê derê jî digihijin dawiya beşa xwe ya fevînî, piştî vê navberê berdewam in dûr neçin.